Raya giştî zanîn Komîsyona Bilind a Hilbijartinê li Bakur Rojhilatê Sûrî di heyva derbasbûyî de ragihand ku wê di siyê heyva Gulana 2024 an de hilbijartinên şaredariya çêkin. Di çarçoveya amadekirina derbarê hilbijartinan de em wekî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Rêxistina Kongra Star derbarê mekanîzma destnîşankirina namzet û amadekirina lîsteya hevbeş bi armanca avakirina şaredariyekî demokratîk gihiştine lihevkirinekê. Li ser vî esasî em dixwazin bi raya giştî û gelê xwe re parve bikin. Weke ku tê zanîn şaredariya demokratîk û civakî bîngeha rêveberiya xwecihî ye û aliyekî girîng a rêxistina civaka demokratîk e. Em dibînin ku rola şaredariya weke yekîneyeke xwecihî ku bi du rolan dilîze. Ya yekem bi awayekî pispor û berhemdar xizmeta civakê dike û ya duyem demokrasiya rast rast pêş dixe û dihêle gel pêdiviyên xwe diyar bikin. Her wiha bi hevkariyan şaredariya û bi aqilên hevbeş plan û projeyên xwe pêş dixe. Li gorî peymana civakî û zagonên rêveberiya xweser dê hilbijartinê meclisên şaredariyan ji hêla gel ve bêne çêkirin. Ev yek jî di alî xwe birêvebirinê de bi hêz tê dîtin. Ji ber pergala navendî a rejîmê Sûrî û tevahî herêmên rêvebirina xwecihî hatibûn paşguhkirin û biçûkirin. Lewma pêşxistina çanda demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûrî xwedî giringiyeke dîrokî ye. Ew dibe mînaka demokrasiya rast rast. Di demeke ku şer, alozî, êrîş li dijî rêveberiya xweser pêş dikeve, pêkanîna hilbijartinên şaredariyê di pêşxistina pergala demokratîk de nîşana israrê nîşana israrê ye xwe dispêre vîna gelan. Li ser vî bîngehî em weke PYD û Kongra Star didin diyarkirin ku em ê beşdarbûna beşdarî hilbijartinê siyê Gulanê bibin. Ev jî bi riya rêkeftina ku xwe dispêre rêgezên şaredariya civakî, demokratîk, ekolojî û azadiya jinê. Bi vê rêkeftinê em li ser rola partî û tevgerên jinan an go a giringiyê di pêşxistina demokrasiyê rasteqîn tekez dike. Di heman demê de rêkeftina me rola jinê a girîng di avakirina şaredariya ku dikeve xizmeta azadî û wekheviyê dike, dide nîşandan. Beşdarbûna Kongra Star bi rêkeftina PYD bi navê xwe dê bibe mînaka yekem di herêmê me de. Bi vî rengî wê Kongra Star di şoreşa civakê de gaveke nû ku wê ji jin bi nasnameya xwe û rêxistina xwe beşdarî hilbijartina bibe. Her wiha em didin diyarkirin ku ev rêkeftin ji bo hemû partî û rêxistin ji hemû partî û rêxistinên civakî ên ku bixwazin beşdar bibin vekiriye. Em wekî rêkeftina Kongra Star û PYD dibînin ku demokrasiya hundirîn daxwazeke girîng e ji bo ku em bikaribin rêgezên demokrasî û azadiya jin biparêzin. Em giringiyê dibînin ku em ê ji rêxistina xwe dest pê bikin. Lewma me biryar da ku em ê hilbijartinên amadeyî bikin û namzetên xwe bi vîna kolektîf diyar bikin. Ango dûrî biryarên tekekesî û navendî bin. Em em ê hem em ê hema hilbijartinên amadeyî ên ku çê bikin di heman di demeke pêş de ji hêla rêxistin û şaxên xwe ve ragihînin. Banga me ji bo endam û hemû kesî heye ku beşdarî hilbijartinên amadeyî bibin da ku em namzetên xwe bikaribin daxwazên xwe di avakirina şaredariya ekolojîk, azadî û wekhev de pêk bînin, diyar bikin. Em bawerin ku wê pêvajoya hilbijartina ku wê siyê Gulana 2024 an de bê çêkirin heya dawî vekirî û zelal bin. Şaredariya Bakur Rojhilatê Sûrî dê bibe mînak ku vîn û daxwaza gelê me bitewisîne. Careke din em silav û rêzên xwe pêşkêşî tevahî gelên xwe jinan û raya giştî dikin. Silav û rêz rêkeftina Kongra Star Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD 17 meha çara 2024.